Selamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh Ji rojeke dî Remezanê Xweda Ezze we Celle bi xêr û bereketê xelaskirina nesîbê me bike û li pey wê nake îdê li pey îdê nesîbê me teva bike înşallah. Îro ser sirfa mal di riya Xwedê de di xêrê de em ê bişêwin. Ayeta pîroz wiha dibêje, Ellezîne yunfiqûne emwalehum billeyli wennehâri sirren ve alâniyeten felehum ecruhum inde rabbihim ve lâ xewfun aleyhim ve lâ hum yehzenûn. Sedekallâhul azîm. Ew kesê ku malê xwe bi şev û bi ro, şikere yan veşartî di riya Xwedê de di xêrê de xerc dikin, serf dikin, bila zanibin ku ji wa re li cem Xwedayê wana kê ti tirs tune ye û ewna kê ti carî jî bi mehzûn nabe. Xweda Ezze we Celle di vê ayetê de mizgîniya wê xêrê didê me. Ew kesê ku di riya Xwedê de perê xwe mesref dike, di qenciyê de Mesrefa xwe dike, bila zanibe ku ew mesrefa wî nake ne winda ye. Li cem Xweda wê jê re bi qat qatî ê hazirkirin û wê ê teslîmkirin înşeallah jê re. Xweda Ezze we Celle me bigerine ji sexiya, ji destvekiriya di ê di reya Xwedê de xêr û xweşiyê zêde dike. Hedîseke pîroz, An Ebî Hureyrete enne Resûlullahî sallallahu aleyhî we sellem qal, Yeqûlul ebdu malî malî, innema lehu min malin thelath, ma ekele feefna ew lebise feebla ew e'ta feqtena, we ma siwa zalike fehuwe zahibun we tarikuhu linnas. Ji Ebû Hureyre ragihandiye me dibê Resûlê Xweda weha dibêje, weha got. Evdê Xwedê hema dibêje dibê malê min, malê min û malê min. Lê nizanê ji xeyrî siyê tişta pê tiştek jê re namênê. Yan xwariya xilas kiriye, yan li xwe kiriye kevn kiriye, yan jî daye ji bonî xwe kiriye zadê axiretê hiştiye. Ev her sê jê re mane. Êdî ew ê mirê û wê ji xelkê re mênê. Xweda Ezze we Celle malê xwe ji helaliyê standin û di helaliyê de safkirin nesîbê me teva bike înşallah. Xaseten di vê rojên di van rojên Remezana hanê de me bigerênê ji alîkarê feqîr û belengaza Xweda Ezze we Celle xêrê me teva qebûl bike. Dua kê em xelas bikin şora xwe. Xwedayê me, me bigerîne ji wan kesya ku em bibine alîkarê bêkesa, mehrûma, mexdûra û kesê bindest ê ku zulm li we hatiye kirin. Ya Rebî tu me bi heqê wa zanebûn bi jiyanekê bidê me ku em li halê wa jî zane bin û em ji wa re bibin alîkar û em halê wanakê di xwe de bibînin yanî em bi wa re derdkêş bin. Xuda Ezze we Celle duayê me teva qebûl bike. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.